Navê min e Tevgerî Zeyneb Welat e. Navê min e rastê Zeyneb Faris e. 2004 an li Kobanê dayik bûme. Hedef û armanca min ez milî fîzîkî de a serok rêzgar bikim û fikra xwe azad bikim û jinê hanê bûne kole ez wana azad bikim.